Li gundên Aşimê û Ce'dê yên ser Kobanê şer di navbera eşîrên Kurd û Ereb de derketiye li ser hind pirsgirêkan. Bozan Mistefa xelkê gundê Aşimê yê ser Kobanê li gel me bi rêya telefonê. Kek Bozan şev baş. Ev şer li ku derê taybetî çêbûye? Sedem çi ye? Di navbera kê û kê de ye? Alo evol şer li Urtê gundê Aşimê û Ce'dê esir Du xorto lev dixist. Ê em li vê êvarê êrîşa gund kir. Belê kê êrişî gundê we kir? Em nil'am. Em nil'am yan xelkê eşîra bûn? No no em nil'am bû cilê eskerî bûn cilê reş bûn devê çar kesî bû 45 kesan bû. Hatin ketin gund ketin nêv malan. Wan miletê gund li hev dixist. Kes çi lê hatiye? Tişt bi tişt bi kesekî hatiye. Yek birîndar yek ji gund yek gund birîndar bû rakirin. Û ê wan jî em nizanin. Ê var bû şeva reş bû me ji hev dernexist. Niha rewş çawa ye? Hê jî şer maye? Na şer qediya çek nema. Baş e ew gundê Aşimê Ce'dê kî tê de dijîn? Çend mal tê de dijîn? Gundê Aşmê devê 150 malî ye. Gundê Ce'dê jî dor dist mal e. Hemû Kurd in? Gundê Ce'dê Gundê Aşmê hemû Kurd in, gundê Ce'dê jî hemû Ereb in. Ha yanî gundê Ce'dê yê Ereba ye, Aşimê yê Kurda ye. Erê. Di navbera her du gundan de çend ji hev dûr in yanî mesafe? Mesafetê 800 mîtro ye, 700 mîtro ye. Ê baş e şerê wan sera çi bûye? Şerê wan şivana li hev dixistibû, du zoriyan li hev dixistibû. Em nir'am hatibû dabû şopekî gund. Miletê gund jî qurşîna û yekê bû êvar hatin êrîşa gund kirin. Yanî êrişî gund kirin çawa? Xwestin kesan bigirin yan bi guleyan êriş kirin çawa? Na xwestin milet bigirin, milet jî ku bon hisiyan robû ew nermiyan bavêjin. Niha şer çawa rawestiyaye? Kî ketiye neqebê de? No kes neqebê tune ew kişon kişona cadî û milet jî di gund de mayê kes tune çek. Yanî Emnil Am jî di cadê de ye? Ew no kişona cadî kişona gundê nê gundê Ereban. Kek Bosan ma ew gundên we Aha. Gundên we di bin kontrola kê de ne weke emniyet? Gundê me bin kontrola Oseyşê Qesebê ne. Û Ce'dê? Ew jî min kontrola Emnel Am de ne. Di navbera wan hêzan jî de qet rageşiyek çêbû, şerek çêbû? Na, navberê wan û miletê gund de çêbû ne. Yanî ne Qesede û Emnil Am, Emnil Am û xelkê gundê Aşimê bû. Erê. Baş e. Ew kesê birîndar çawa ye rewşa wî yê we? Wallahi în xebera în xebera me jê tune. Birakirina misteşfê în xebera me jê tune. Kes hatiye girtin? Erê du xort girtibûn. Emnil Am girtine? Erê. Agahiyê we hene birine kî derê wez'ê wan çawa ye? Birine gundê Ce'dî cem nuqteyê wan a. Ketina malekê jî. Belê. Xwe miletê gund xwe miletê malê paristin milet kirine indir manê kes eda wan nedê. Niha gundê Aşimê hîç qerebalixiyek tiştek heye kes hatiye li gundê we? Na na tiştek tune kes natê. Hêzên asayîşê hene hatine ketine navberê? Erê asayîş hat ew wana şorê dikine qey tifaqa ew dikine çê dikine. Niha niha hûn di malê xwe de rûniştîne yan jî îhtîmala şer dubarebûna wê heye? Wala îhtîmala şer dubarebûnê heye erê bes em li mal in. Hîç metirsiyek heye ku êrişî ser Aşimê bête kirin gundê we? Erê wala milet nevêrê rakeve ye. Ji Ereban, ji gundê Ce'dê yan ji Emnil Am? No ji Emnil Am. Çi daxwaziyên we hene? Wilo dixwazim em dixwazin be tişta bisekine. Cevab dî wî nebe. Belê. Ev cara yekî ye ku di navbera wan her du gundan de şer çêdibe yan berê jî tiştekî wiha çêbûye? No, ev cara yekê ye. Belê. Hûn ji kî ne, ji kîjan eşîrê ne ev gundê Ce'dê û yê Aşimê? Hoş me ji eşîrê Kêtikon e. Belê. Gundê Ce'dê jî ji eşîrê ji eşîrê Ûn e. Eşîra Ereba navê Ûn e, eşîra we ya Aşimê Kêtikan e. Erê. Hûn ji başûrê Kobanê yan rojhilat yan dikeve kîjan mentiqê? Na em başûrê Kobanê ne. Nêzîkî Cisrê Qereqozaq in. Ya nêzîkî pira Qereqozaqê ne. Erê. Bila gelek spas kek Bozan Mistefa te ev agahî dan ji Aşimê, ji Kobanê. Saeta te xweş, her hebin.